Nûnera Encûmena Sûriya Demokratîk MSD li Washington li Amerîka Sînem Muhammed ji Rûdawê re axivî, got, Armanca Tirkiyê ji êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê ji navbirin û hilweşandina Rêveberiya Xweser e. Sînem Muhammed derbarê helwesta Amerîka de jî dibêje, Helwesta Amerîka baştir bûye, êdî zextê li ser Tirkiyê dike, êdî êrişên wê Amerîka eşkere naxwaze ku Tirkiye êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Ji vê yekê jî ji ber vê yekê dibêje îhtîmala êrişeke bejayî ya Tirkiyê êdî kêm bûye. Sînem Muhammed her wiha got, Rûsya jî qebûl nekir ku Tirkiye bejayî êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Lê hîn jî dibêje metirsî û xeter li ser navçeyê maye. Nûnera MSD'ê li Amerîka dibêje ji bo rawestandina şer û êrişan, Ew amade ne li gel Tirkiyê dest bi diyalogê bikin. Armancê Tirkiyê tim ew e ku xweseriya demokrat yan ê yanî rêvebiriyê ku niha li Sûriyê ava bûye ew hemî hilweşînê. Ew armancê wê. Bi wê jî heta niha nesekiniye. Heya niha helwestê rêvebiriyê Amerîka baştir bûye. Him dextekî li ser hikûmetê Tirkiyê dike, him dextekî li ser yanî Tirkiyê ku êrîşekî li ser erdî wek meselen Serêkaniyê 2019 bû yan Efrînê wisa ew çê nebe û ew jî baş dizanin eger ew tiştekî çêbû xerabiyekî gelekî mezin çêdibe li herêmê hemiyê ne bes li Sûriyê jî dibe ê tesîrê wê gelekî xerab bê li ser hewqasa însanê me milyonekî însan heye. Mumkin e hew jî hemî yanî koçber bibin. Aliyekî humanitarian, aliyekî însanî gelekî xerab bibe. Her wiha jî aliyê istiqrarê herêmê ne bes Sûriyê yanî Tirkiyê jî ew jî nav de ye. Bi wê jî yanî em dibînin niha hinekî dextekî ê rêvebiriyê Amerîka li ser Tirka heye. Her wiha jî aliyê Tirkiyê ku ser erdê were şer bike, êrîş bike wek berê Ev jî yanî kêm maye. Rûsya jî wê qebûl nekirî, rastî Rûsya jî qebûl nekirî. Bi wê jî Tirkiye niha gelekî li hember wê sekinîne ku êrîşekî li ser erdê neke ew bisekinîne. Lê Tirkiye nasekinîne. Em nizanin Tirkiye hînê çawa bike rastî. Hîn xeterê, tesîrê xeterê li ser li ser herêmê hîn heye. Gelê me ê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ne bes Kurd in yanî gelên Hemî heremê û derê ne ereb in, suryanî ne, turkman in, ermenî ne, hemî ê rastî ê koçber bibin. Bi wê jî em me xastekî me hebû ku ew êrîş biseknînê û em karin diyalogekî bikin. Yanî mişkilê me nîne em diyalog bikin, em em şer biseknînê. Amadin diyalog li gel Tirkiye bikin ya? Em tim me digotî yanî diyalog heger çêbibe ew zaten diyalog ew ê ê çareseriyê bike yanî. Di derbarê nêzikbûna di navbera Tirkiye û Sûriyê de nûnera MSD'ê li Amerîka Sînem Muhammed ji Rûdawê re dibêje, ew nêzikbûn li ser hesabê xelkê Sûriyê tê kirin. Her wiha got, gelê Sûriyê dixwaze Sûriyeke demokrat ava bibe û hêviya wan ew e ku Neteweyên Yekbûyî vê yekê li ber çavan bigire. Sî em dibêjin ev nêzîkbûnekî li hember gelê Sûriyê çêdibe. Yanî gelê Sûriyê bû zêdetir ji 11 12 sal niha şer dikin û dixwazin Sûriyekî demokrat bibe, Sûriyekî ne merkezî yanî ne navendî çêbibe. Ev nêzîkbûnê wan ê li hemberê vê xwestekê gelê Sûriyê bibe. Em jî dixwazin Yanî pirsgirêkên Sûriyê heya niha ku çareser nebûye, pirsgirêk were çareserkirin gorê di do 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 pênc çar ew qerarê Umam Mutehîdê em wê dixwazin. Lê heya niha em em binêrin hîn nêzîkbûn temam nebûye. Hêvî dikin ku ew yanî dewletê navnetew va tiştana berçav bigirin. Bakurê Rojhilatê Sûriyê bin xeterê ye niha. Em wê dizanin. Yanî ew nêzîkbûne li ser berjewendiyên gelê me ê li Sûriyê tevahî çêdibe.